ziyan kes ne be kurtumurun. Bisruda Iraqib civaka kurdî li Swîsrayê dest bi şahiya Newrozê kirin. Ku li bajarê Lozanê hat derxistin û bi dehan kurd li her çar parçên Kurdistanê li qada Gîpon li nava Lozanê çiviyabûn. Bi ala kesk û sor û zer ev şahî hat xemlandin. Tevî dîlana ciwanan li ser stranên netewî û filiklorî. Emîroka kurdî Rojava li bajarê Lozan em hemî hazir bûne ji ber vegerandina sersala Newroza 2016. Hêviya me ew e ku sala werê em hemî ev kurdî Rojava em li Rojava Newrozeke xwe bikin bi keyf û xweşî û em dejna miletê kurd û her çar parçê Kurdistanê pîroz dikin. Îro miletê kurd li Swîsra hatiye cejna Newrozê pîroz bike weku her sal ku derkevin sala nû, bihara nû ya sersala kurdî pîroz dikin. Ev cejna hene ya ku gelek xwîn ber hate rijandin û belek herî kibe hate kirin. Em hêvîna sala werê sala azadî û xweşî û serfiraziyê bê bo milatê kurd. Ne tenê bi rengê ala kurdî şahî xemilî, lê belê bi cilê keçik û xwartên yên filiklorî û rengê reng giştir bû. Hunermendên kurd ê amede bûbûn bi deng û canekî azad ahinga Newrozê vejandin. Obyekte piştî gelek salên ji qedexe kirin û bin pê kirin. Û her wiha rêveberiya Ofîsa Herêma Kurdistanê Iraqê li Swîsrayê pîrozbahiya miletê kurd kir bi vê roja pîroz. Ez cejna Newrozê hemî kurda pîroz dikim li her çar parçê Kurdistanê û bi taybetî kurdê me yê sûrî. Inşallah sala bê em hemî li Kurdistana xwe ya her çar parçe em ihtîfalê û eydê. Em cejna miletê xwe yê kurdî her çar parçê Kurdistanê pîroz dikin. Newroz li hemû pîroz bê inşallah sala werê em sûrî Newroza xwe bikin û serdikeftin ji miletê me yê kurdî re. Hêjayê gotine ku evcara yekemîna şerên kurdên sûrî re ku şahiya Newrozê bi dilekî xemgîn dûrî malbatên xwe kirin û welatên xwe jî ku ev zêdetirî 5 salan xûn li tê rijandin. Civaka kurdî li Swîsrayê cejna Newrozê bi stranên netewî û dîlana filiklorî xweşî derbas kirin û xwestekê wan ew e ku sala werê cejna Newrozê li Rojavayê Kurdistanê bikin. Û ez vê rojê cejna dayîka xwe û dayîka her kesî vê jiyanê de pîroz dikim. Sîpan Derkilorîet News, Lozan.